دەچمە لای نیاد لە ئامەدی نیاد ئەمڕۆ لە ئامەدی چێ جۆرە چالاکیەکەیە؟ بەڵێ سپێدە باش شوێرە دەست پێ بکەم و ئەڤەرکە سەقەل قەزا ئامێدیە باشە ساهیە پێشبینی تێتەکردن کۆت ئاو ساڵادا پتر ئاوا ژێر عەرد و سەر عەردیدا پتر بیتن ji salên par ji ber ku ev sala zîka befirbarî ev jî çendê de diyarkirin ku hêza befirê du car hindiya ya baranê bû embarkirina avê. Derbarê proja qeza Amêdiyê بەڵێنیاد بەردەوام بە projeneke here stratejî û girêng li qeza Amêdiyê tê de encamdan projê rêka Amêdiyê ye ku berfirakirina rêka Amêdiyê ye pêk têtin ji cada taxê mirê bika û herwasa tunelekê jî bi xwe vedgirîtin. Ev cade bi dirêjehiya 3 kîlometraya û tunêl jî nêzîkî 250 metra bi xwe vedgirîtin. Budce bu hatiye destnîşankirin ji parêzgeha ji budca parêzgeha bûye ku nêzîkî 25 milyar û nîv bûye. Ev projeyekê giring e qeza Amêdiyê tê encamdan ji ber ku niket werdê zivistanê da berî nike qeza Amêdiyê cadê wê gelek tang bûne. Lê de di niha de ev proje dêwelê ketin ku cadê wê berfireh bîtin. Belê teman dem da jî awa bûye cihê gile û gazinda xelkê vêre ku ev proje di nike da werdê zivistanê da hatiye rawestandin ji ber ku werdê zivistanê neşin karî tê da bikin. Ev jî pîçek bûye cihê gile xelkî ji ber ku hêşta hin cadê wê nehatîne qêrkirin û dibîtin ev jî bibîte egerek bû astanga navbeyna xelkî da yan torobêle da peyda bike taybet werzê zivistanê da ku befr û baran barîtin ev jî dibîte egerek û herî û teqnek peyda bîtin li deverê. بەڵێ نهاد لە ئامێدیەوە سپاس بۆ تۆ دەچمە